Hatina zivistanê metirsiyê li cem penaberên Kampa Qoştepe çêdike. Zivistanê dest pê kir û yekem baran li Kampa Qoştepe ya penaberên Rojavayê Kurdistanê barî. Ji ber ku li Kampa Qoştepe hîn jî 249 konên ji çadir, naylon û hesin pêkhatî hene û 159 kon yên UN'ê radestî wan kiribû bê destkarî wek xwe mane ji ber feqîrî û bêkarî û rewşa aborî ya zehmet ku li ser penaberên û tevahiya Herêma Kurdistanê de hatiye. Lê bandora mezin her li ser penaberan e. Cadeyên wan ax in. Dema ku baran tê, cade tev dibin herî û çûn û hatina mirovan di nava kampê de pir zehmet e. Bi taybet zarokên dibistanan û mirovên bi temen gazindên wan bêtir in. Hêviya me ji ba minezama heye ino ava xaniyê me hîn laylonê ji me re çêke li ba re sîvarê di meselen dibê ziftê re em îxtiyar in em dixwazin sibê em her werin em nikarin xweşik bimeşin îja hêviyek me ji minezamakê heye ino vê vê cadê ji me re çêke. Em nehatine kampa Xoştepe. Daxwazîk me heye li munezemata xêrxwazî bi va şareyê me zift bikin, hecer mukeser bi, çarakê jêr bikin ji ber du hewel baran hat giş herî bû, em nikarin nav lê bimeşin û zarokê me û dibin pelûl giştik û em nehatine konê me wanakî laylon û herî ni şareyê me giştik. Ge ev kon jî xêrxwazîk hebaya çare jê bikiran ji ber em ji agir ditirsin, ji kehrebakê tiştekî giş laylon in. Li gorî hin penaberan ji bilî van kêşeyan metirsiyeke mezintir heye ku di her çar Werzên salê de berdewam e. Lê bi barîna baranê metirsî ji şewata kontaka elektrîkê pir heye. Walla gelek derdê me hene. Yek jê kehreba şara ye, a di duwa kehrebê gotê ser serê va kona. Yanî çar mal bi yekê girêdayî ne û xanî jî hemû tûtiyan ne. Yanî ey temasê kehreba çê bibe her çar mal pê dişewitin. Û berî niha ke me ji zarerlik kampê di çêbû dîsa di sê şexs pê çûn du sebebê ino temasa kehrebê ye. Yanî ne carek û ne di du û ne sê temasa kehreba eva kona dişewitîn. Em hêvî dikin ku ku çareserîkê ji me re bikin ji vê halê re. Zivistan, zivistan gelkî xweş e, kêfa me re ji zivistanê re tê, baran her kesê dixwaze were, me re zaroktiya me re me re gelkî jê hez dike. Bes mişkila me nexweşbûna me li vê dera çi ye, zivistan ku baran tê cem me herî ye, tu nikare bimeşe, gaz wan kêm heye, tu nikare pêxe. Heta ditirse ji agirekî kon e, cem me xanî jî tune ye. Yanî avakirin tune ye, cem me kêm e. Hana me di xaniyê me tune ne em di kona de ne. Ji bo bersiva pirs û hêvî û gazindên penaberên Kampa Qoştepe Arkê ev pirs şopand û bersiva birêveberiya Kampa Qoştepe ku Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî birêve dibe ji nêzîk ve ji xelkê re zelal dike. Birêveber Nizar Salih wisa bersiva penaberan da. Destpêkê de ku piştî ku îdara vê kempê hatî wergirtin ji Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî, Me hest bi yekê kir ku yek li meşakîlê di vê kempê ev e ku mesaila cada cadê di wan ne baş in, taybet di werzê zivistanê de lehî û reka zor çêdibîtin, xelkek pê îz'acê dibîtin. Piştî ku çendîn îctîma û yek ji wan telebiyatê di îdara kempê ew bû ku ev cade wêne çêkirin. Piştî heyamekê ji wê yekê em hatîne agadarkirdin ku ev cade qerara bo derçûyê bihêne çêkirdin. Hê tevde ku dirêsî û van cada bête çêkirin. Em her benda wê yekê bûn ji ber hinek aliyên teknîkî hinek meşakilên teknîkî ev meşrûe hate texîr kirin. Ew texîrbûn bûye sebebê hêndê ku bi dûv da zivistan ser de hat û em pîviya wê yekê ne em benda wê yekê ne piştî ku seqa piçekî baş bibîtin dest bête avakirin û çêkirina van Meşrû'ê cadê kewte kuştin. Bi rastî yek ji wan nuqta ku me zêdetirîn têbînî ser hebûn ku me dît xetereyê teka zor a ser zarokên van xelkan e heye, ser heyata van xelkan e ew bû me pêşniyar kir ku ev sîstemê kehrebê bête xeyran. Me ku wekû îdara kempê û heta selahiyetê me hebûn me nêzîkî 360 kon me bi wan hatine çêkirin, bi rastî jî necaheteka sedê sedê î. Piştî wê yekê me çendîn caran dawekarî ji layên peywendîdar kir ku bên yanî pêrî dawekariya me bên vê muşkîlê bo me hel bikin, bes mixabinî ve heta nûke kesek nebûye û em dîsanê jî em talebê li wan dikin. Ew jî yek ji wan sebeba ku kesek nehat da pêr vê dawekariya me ve ew bû ji ber layênê çunkî têçûneka maddî dibêtin ew yek ji wan sebeb. Xweşbextane ji 1819 tenê 327 ji wan mane wekû kon. Heta nûke nehatine lêkirin. Di sala çûyî de hindek ji munezemata hatin amadekariya xwe bo wê yekê kiribû û hazir bûn van kona lêkin li gorî miyarê wana heta jimara 57 hate lêkirin bo xelkekî ku li gorî miyarê wana misteheq bû. Wekî dî ke ev ededê me bi rastî hemû xelkek in ku xelkekê mihtac in, xelkekê misteheq in û zaîden ev xelkê nema karin bo xwe lê bikin heta noke ew îro mane. Ji vê rê em daxwaziyê ji hemû kesan dikin, her wekû xêrxwazek bît û ji hemû minezemata û heta wekû layênê hikûmetî jî ku bên alîkariya van xelkane bikin ji kon bo bikene lêkirin bo hindê heyata wan e heta heddekê baştir emintir bîtin tê de. Di salê çorî de sîstemê nefta spî hate wezihandin bi ser xelkî de. Ev sala ew sîstem hate xeyirandin bûye pare bi cihê wê neftê de. Û em hêviya wê yekê ne înşela di hefteya bê de em tewzîh bikin. Li benda çareserkirina van kêşeyan çavên penaberên kampa Qoştepe bendewar e. Dema ku zivistan tê û baran dibare, li hemî cîhanê dibe cihêkê xweşiyê. Tenê li kampên penaberan ji ber hin kêşeyan û metirsiya şewata konan dibe cihê metirsî û nexweşiyê. Bo bernama Ark, Elî Omer, Kampa Qoştepe.